Dijî dagîrkeran e, bersingê dijminan e. Dijî dagîrkeran e, bersingê dijminan e. Hey hey zor û şoreşger e. Hey hey têt wekî şêr e. Yê dixwazî serbestiyê, naxwazî bindestiyê. Gaziya xelkê hejar e, zor û ji wan re semyan e. Yê dixwazî serbestiyê, naxwazî bindestiyê. Gaziya xelkê hejar e, zor û ji wan re semyan e. Hêmayê dadiyê, yê dixwazî azadiyê. Hêmayê dadiyê. Ev nuwaze ye. Ez pir hez dikim ku têm galeriyan lê tu? Erê pir bedew e Lolîta. Ha? Ez bawerim ku bêhna boyaxê nû jê tê. Ew bêîmkan e. Wê nebêje, ev serekî kevn e. Ma di pozê de problem heye? Ez jî wisa texmîn dikim. Li vir çi dibe? Ha? Ev Mona Lisa ye. Lê ew çawa hatiye vir Lolîta? Şirketa me ya bazirganiyê hêza we heye ku her tiştî bike xortê ciwan. Ha tu kî yî? Ez Pedro, rêveberê şirketa bazirganiyê Hindûyên Başûr im. Gelî camêr û hirmetan bala xwe bidin min. Ji ber serkeftinên me yên li bazara li Kalîforniyayê yên îsal, me dil kir ku van berhemên heyên hêja bi buhayeke taybet wek diyarî pêşkêş bikin. Heke we ji berhemeke hez kir ji kerema xwe werin. Ez ê bi keyfxweşiyê hema erzan bidim we. Li galeriya me bigerin û bi dilê xwe hilbijêrin. Ah, ka vê aha min ere Diego, ev çiqas rind e. Ah, nuwaze ye. Tu yê wê bikirî? Tu texmîn dikî ku ez dikarim? Zewqeke baş ya we heye. Ew goya ye. Berhemeke pir rind e. Bihayê wê 100 zêr e. Lê ez ê ji bo we bi 50 zêran bidim we. 50 zêr pere? Ha. Wisa li min nenêre. Ez bawerim dê bihayê wê di zemanê bê de pir giran bibe lê niha belaş e. Ji bo pere ji ber çi hûn bi babê xwe re napeyivin? Oh, Diego, divê ku ez bixwazim. Hadî Figaro, tu hazir î? Here! Oh? Na Figaro, ji bo çi tu tiştên wiha ji min re tînî? Hey hewar, bila yek bê hewara min. Oh! Serî yekî di belayê de ye. Werin hewara min, hewar, ez melevanî dizanim. Hewar, hewar, ez avjeniyê nizanim, hewar. Tu zen dikî ku tu çi dikî? Ez dikarim li ser piyan bisekinim? Te çima zûtir negot? Tu ji ku tê kalo? Pir tiştan ji min pirs neke, erê alîkariya min bike, dema min pir tune. Çi? Hadê, wayê hatin, ji min re stareyekî peyda bike zû. Ew Evdal ku we çû? Li vê derûdorê bigerin. Divê ew li wan deran li ciyekî be. Erê, li van deran e. Sekanma, sekanma! Aa! Çi dibe? Baş e, ew çûn. Ji bo çi tu ji wan direvî? Birçî me, tiştekî bide min ez bixwim xorto. Çi? Sylvia. Erê qîzeka pir rind e, tu wê nas dikî? Sylvia, Sylvia. Hmm. A, erê, ez zen dikim ew qîza ku navê Sylvia ye nû hatiye bajêr. Tu dizanî ku ew li vir e? Ma tu li Sylvia digerî kalo? Ji bo çi tu ji min re dibêjî kalo? Ez hîn li ser xwe me. Binêre, yek, du du, yek, du du. Hey, divê tu wisa zor nedî xwe kalo. Devê xwe bigire û hember kalan rêzdar be te fehm kir? Ji bo çi? Ma te ji min re negot tu zilamekî kalî? Bes ke vezetiyê bike, ji min re hinek ji xwarin bîne. Kalê petixî, qey ew dizane ez xizmetkar im. Ha? Diego! We ji pêşengeha hunerî hez kir erê? Him, erê pir xweş bû Bernard. Min jî dixwast tu jî bi me re hatiba. Yê xweş e te jî biçû. Na, ez wisa nafikirim Diego. Ha, ha tişê min, ez alîkariya kalekî dikim ku serê wî di belayê de ye. Belayeke çawa? Ew li vir e. Hı? Ew bi ku de çûye? Ka binêre Diego, ev ew kal e. Tu bawer î? Teqez ev ew e. Hey Diego! Ha? O na, yê ku li dû merivê kal bû ev e. Ah Diego, tu îro çûbûyî pêşengeha hunerî ya şîrketa tîcarî ya Hîndûyên Başûr. Erê. Ez jî çûbûm. Hunermendê navdar ew pir bedew çêkirine. Tu jî wisa difikirî? Çawîş, vî zilamên pîr çi kiriye? Ew dizek e, navî Rodrigo ye. Wî tiştên bihadar ji şîrketa tîcarî ya Hîndûyên Başûr diziye û niha ew reviyaye. Çi? Ev kalê han? Tu vê merivê nas dikî? Û ez na. Diego ev Mîrza Ponsa ye, berpirsiyarî ewlehiya şîrketa tîcarî ya Hîndûyên Başûr e, ew jî li wan bigere. Em ê mêrikî sûcdar bigirin. Wek ku hûn dibînin yê ku wî bigire jê re xelat heye. Heke hûn wî peyda bikin pere yê we ye. Hadê çawîş, dema me zêde tune ye. Em herin. Belê rast e. Xwedê bela te bide, ew ji xwe zêde diaxive. Beh! Bernard, tu çawa ewqas ewleyî ku ev merivê kal dizîne ha? Ez nizanim. Ew mirovekî seyr e lê qet wek dizekî nedixuya. Teqez tiştek li van deran dizivire. Wê got ku ew li qîzekê bi navê Sylvia digere. Em li wê bigerin, wê peyda bikin. Dibe ku ew di rastiyê ji me re bêje. Vê derê? Erê, min bihîst ku ew ji Îspanyayê hatiye vî bajarî. Bibexşîne. Kerem kin, ez alîkar bim. Navê min Don Diego Vega. Û ez jî Bernard im. Oh, merheba, ez kêfxweş bûm. Ev mala Sylvia ye? Te got Sylvia? Erê. Ez li vir im. Sylvia! Aa, merheba Sittiya biçûk, tu çawa yî? Baş e, tu ji pitikê min yê piçûk hez dikî. He? Bi tiliyê xwe navika wê bişidîne. Vê derê. Oh, Sylvia tiştên wisa neke. Qîzeke komîk e. Te çi got? Oh, tiştek na, guh nede. Mirovekî kal û xerîb hat dîtina te. Hmm. Aw. Çi derdê wê heye? Hûn ji bo çi hatine vir, he? Ez xemgîn im. Em ji bo wî mirovê kal û xerîb li vir in. Em mirovekî kal filan nas nakin. Ji vir herin û me rehet bihêlin. Çawîş Gonzales? Hûn li vir çi dikin Diego? Tiştek ne çawîş. Çi dixwazî ji vir derkeve? Rodrigo vê derê cihekî ye. Rodrigo ew kî ye? Ev dalî neke, me bihîst ku ew li vir e. Hadê bêje ew li ku ye? Bêje! Aa! Ez ê aniha nîşanî te bidim. Bireve Silvia, bireve! Vere vê derê nîşanî te bidim. Wê ew kir. Hey, çawîş li vir çi dibe? Me agahî stendiye ku sûcdar li vir cihekî xwe veşartiye. Erê, hatiye ku vê zarokê bibîne. Silvia, bireve here! Tu difikrî ku tu yê biçî ku? Bêle ser! Silvia! Oh, ji kerema xwe re wê nehêşînin. Ew ne qîza te ye, ne wisa? Ji bo çi tu li parastina wê dixebitî? Em dizanin ku ew neviyê Rodrigo ye. Ew li ku ye? Çawîş, tu çawa destûrê didî ku wiha bikin? Divê ku hin li hember zarokê tundiyê bi kar neynin. Tu lê dixebitî ku alîkariya yekî wisa bikî ku yekî sûcdar diparêze, ne? Na, min nexwest ku wisa bêjim ji we re. Hey, bihêlin bila biçe! Tu devê xwe bigire zaroko, ev ne karê te ye. Me ji fermandar Raymond destûr girtiye ku em li vir bin, temam? Temam, ez teslîm dibim. Bapîr, dernekeve derve! Min dizanibû ku te xwe li vir veşartiye. Bihêlin mila neviya min here. Êdî ez narevim. Rodrigo. Ka bisekine, hûn wê bi ku ve dibin? Gava ku em wê berdin, ew ê dîsa lê bixebite ku bireve. Na! Silvia! Çawîş! Çawîş, tu yê destûrê bidî wan ku Silvia bibin. Ez nizanim ka ez ê çi bikim, lê ev karê min jî nîne. Silvia! Bapîro, bapîro ez naxwazim ji te biqetim. Ez ê bi te re bêm. Silvia! Anita! Wan! Çi bû? Wan Rodrigo û Silvia girtin û hev tînin dibin. Ez zehf dereng mam. Min re dîtibû ku wan bişînim malê. Ez dizanim ku ev ne karê min e, lê hûn dikarin ji min re bêjin ka ji bo çi wan Rodrigo û Silvia girtin û birin? Çi? Tu kî? Hunermend? Ev ew meriv e. Ji ber vê bo ku boyax bi cilên wî ve hebû. Piştî qezayê dev ji vêneçekirinê berdabû. Û wî pere ji şîrketa ticariya Hindûyên Başûr deyn kir. Erê, lê şîrketê ji derveyê perê xwe faîzeke zêde jê xwest, wî jî nikaribû pereyê wan paşve bide. Ji bo wê wan zext danî ser ku ev biçe Kalîforniyayê û ji bo wan bixebite. Sîlvia qîza kurê wî ye. Belê em ji bo wî dixebitîn û me ji bo wî Sîlviayê serguhtî dikir. Em hatine vir ku Rodrigoyî bibin Îspanyayê, lê em bi ser neketin. Ew mecbûr maye karekî dike ku jê nefret dike. Dibe ku ew ji ber wê bi dûr dikeve Diego. Erê. Di dawiyê de min keştiyeke peyda kiribû ku em bi hev re herin Îspanyayê. Lê me Sîlviyayê jî wenda kir. Xema nexwin, dê Zoro alîkariya wan bike. Zoro, Erê, min navê wî zilamî bihîstiye. Hûn difikirin ku dê ev alîkariya me bike? Oh, Juan, ez jî wisa hêvî dikim, lê em ê li ku bibînin? Ez nizanim. Dibêjin ku mirovekî nepenî ye. Ez ewle me ku ew ê bê hewara we. Zoro dostê ketiyan e. Kî dizane, belkî jî niha pirsgirêka we bihîstiye jî. Netirsin, ew her gav amade ye ku ji bo bicihkirina edaletê şer bike. Oh, we ew peyda kir anî? Belê, vê carê neviyê wî jî pê re ye û êdî dê ew careke din jî hewl nede ku bireve. Erê, we karekî baş kir Mîrza Pans, bila demildest dest bi karê xwe bike. Qet wext winda nekin. Li vî bajarî kes ji hunerê fêm nake, ji bo wê em ê serweteke bi dest bixin. Tu kes nikare me biseknîne, em ê dewlemend bibin. Hey erê. Bi min re were Bernard. Divê ku em zû wan peyda bikin. Em nikarin li wêneyan binêrin û zeman winda bikin. Karê me heye ku em bikin. Divê em ew sûcê ku şîrketa ticariya Hindûrên Başûr dike derxine meydanê. Çi sûc? Tu difikirî ku ji bo çi hewceyiya wan bi yekî kal wek Rodrigo heye Bernard? Bîna boyaxê tê pozê te. Bîna boyaxê? Tu li vir dibînî Bernard? Erê, her wekî ku nû hatiye boyaxkirin. Li vir binêre. Boyax hin jî ziwa nebûye Bernard. Hûn çi dikin? Li pêşengehan serlêder nikarin tu car destê xwe bidin wêneyan. O, em xemgîn in. Me tenê xwest ku lê binêrin. Ev qas, ji xwe em ji vir diçin. Bi xatirê te. Ha? Em kêfxweş bûn ku we wêneyeke bi dilê xwe stand. Heke dîsa xwestineke we hebe bihayê wê ne giring e. Dîsa kerem kin. Lolîta! Lolîta! Merheba Diego, hûn li vir çi dikin? Te ev wêne kirî? Erê, bavê min ji bo min kirî. Pir biha bû lê çi be jî ji bo qîza min e, ji xwe ew tasarruf e. Ez dikarim lê binêrim Lolîta? Li wêneya min? Diego. Em ji vir derkevin. Baldar be Diego, tu yê zerar bidî. Wî xera neke. Min pir pere ji bo wê daye Diego. Aha! Ha? Ji bo Xwedê tu çi dikî? Lê binêrin. Îmzeya merivê kal e. Wateya vê hemû çi ye Diego? Nav. Ha? Rodrigo? Ew kî ye? Ew ê ku vê wêneyê çêkiriye. Ev ne mumkun e. Goya ev çêkirê ev wêneçêkirekî navdar e. Ev sexte ye. Te got çi? Mena vê çi ye? Min ev bi bihayekî giran kirî ji ber ku min dizanibû ku wêneçêkirê mezin goya ev çêkiriye û niha jî ez hay jê mam ku Rodrigo ev çêkiriye wê ez xapandime. Tu yê niha çi bikî? Bi rastî jî ev sexte ye. Lê ez nizanim ku ew çawa tevlî koleksiyona me bûye. Ez xemgîn im. Em niha dikarin pereyê te paşve bidin te. Ev karekî baş nîne. Tu dizanî ku ew meriv Rodrigo ji bo we wêneya çêdike? Ez kesekê bi navê Rodrigo di şirketa me de nas nakim. Lê Mîrza Pans dê koleksiyona me kontrol bike ka şaşiyek tê de heye. Lê binêre. Here. Baş e ez benî. Divê ku ez ji ber baldariya te sipas bikim. Qet em hay jê nebûn ku di koleksiyona me de tevlîhevî heye. Ji ber vê em dixwazin ku hûn me bibexşînin. Ji bo vê lêborînê ez dixwazim ku vê diyariyê pêşkêşê we bikim. Ah, ev zaf rind e. Got ku kontrol bikin hevjê nake Ew nû ji Çînê hatiye. Bavo! Ji bo me bawerî gelek giring e. Em naxwazin ku ev şaşî li der û dûrê belav bibe û îtibara me pê bişkê. Ez bawer im ku heya kontrola me temam bibe dê hûn ê ji kesê re vê nebêjin. Wan dest bi tevgerê kirine em herin. Rodrigo demeke dirêj e ku tu çênakî. Divê ku tu çêkî. Lez bike. Hewceyiya me pê heye. Lê êdî ez nikarim çêkim. Çi? Min got ku êdî ez nikarim yên sexte çêkim. Divê tu bêaqiliyê nekî. Ku tu wisa biaqilî tu çêkî ez çênakim. Ez ê nîşanê te bidim. Li hember bapîrê min bêtebiyê nebe. Demeke dirêj e min spor nekiriye. Ka were ez bibînim. Ka were nîşanê te bidim. Li vir çi dibe? Wî got ku êdî naxwaze wêne çekê ez benî. Êdî ez ê serî ji we re daneynim. Ez naxwazim vî karî bidomînim. Bimirim dê çêtir be. Te fehm kir? Ji bo ku te wiha kir êdî tu yê bimirî, merivê kal. Çi? Oh! Ev çi pîsîtiyê te kiriye? Di rûyê te de karê me serûbino bû. Ew karên ku te ji me re kiriye êdî bi kêr nayê. Tu nizanî ku hunermend îmzayên xwe diavêjin li ser berhemên xwe. Hunermend, ji ber ku te îmzaya xwe daniye ser wan xebatan, êdî tu ji bilî problemê tiştek nînî. Te xeletî kir. Pişta min êşiya. Ji vî kalî re hinek dilnerm bibin. Niha êdî pir dereng e ji bo lavakirinê Rodrigo. Êdî tu yê bi milê din wêne çêbikî. Bapîrê min rehet bihêle. Li hember qîzeke biçûk necamêr nebe. Tu yê bibînî. Te zext danî ser mirovekî kal ku ji ber deynê xwe sextekarîkî bike hûn pere dest bixin û we qesta kuştina wî kir, di ser de jî we zarokek revand. Çi? Çi? Ew kî ye? Hadê zilamno, êriş bikin! Ev gunehkariyên mezin ên ku te kirine, ez ê te nebexşînim, tu yê berdêla vê bidî. Baldar be ew li piştê ye. Hûn li ku ne Evdalan? Werin hewara me. Ez dibêjim ku tu yê wan razayê bibînî. Nalet lê be. Na! Şêwrê xwe dayne. Bi gotina min bike merivê bi mask. Her hal tu yê nexwazî ku ev bimire. Temam, bila gotina te be. Ev pir baş e. Bapîro, bapîro! Silvia! Ha! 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 Dev jê berde ponse, qediya. Oh, Sylvia! Rodrigo, li îskeleyê keştiyek li benda we ye. Bilêta te heye ku tu paş ve vegerî Îspanyayê. Ez hêvîdar im ku ev ji te re bû ders. Di carek din de baldar be. Temam ez ê bibim. Ez zen dikim ku ez hîn ne amade me ku biçim malê. Karekî min heye divê ku ez pêşiyê wî biqedînim. Berî ku ez ji vir biçim ez ê wî karê bikim. Tu yê alîkariyan bikî Zoro? Bi xatirê te. Dîsa spas Zoro. Bi xatirê te. Bi xatirê we. Oxir be. Oxir be. Oxir be. Lê hîn problem ji navê ranebûye. Em wê çi bikin? Ev çi ye? Ev çi ye? Mîrza Petro! Çawiş Gonzales li vir çi bûye? Ev felaket e. Her der bûye buyax. Ez ji te dixwazim ku tu berpirsiyariyan peyda bikî. Ez dixwazim ku ji bo vê gunehkariya edalet zû bi cih were. Te ez bihîstim. Tu girtî Petro? Erê, erê, erê. Lê çi girtî me? Ev hevalên te li her tiştî mikûr hatin û her tişt gotin. Li pişt vê sextekariyê tu heyî. Na, min tiştek nekiriye. Dibe ku rast be lê min nekiriye. Ez nizanim ji min bawer bike çawîş min tiştek nekiriye. Lîstik qediya Mîrza Petro. Wî bibin. Zû bikin. Haydê. Min karê xwe dikir. Ez bêguneh im. Ez bêguneh im.